Merheba ji we re gelî guhdar û beşdarên min ê hêja û delal carkî dîtirane jî di bernama Qurçika Tenduristiyê de li hember we ma ez ji we re dibêjim gelî guhdarên hêja berî ev nexweşiyê ha me xelas bikin em wa xelas bikin berî ku ew me biperçiqênin em wa biperçiqênin em ê çilo wa perçiqênin bi çi bi sirkê bi sirkê. 15 roja da nexweşî di laşê we de namênî. Ema hûn ê çi bikin? Baş guhê xwe bidine min, ji dora xwe re jî bibêjin û vê vîdyoyê jî parve bikin. Ez ji bonî Xwedê ji we re dikim û ji bo Xwedê bikin, ji bo însanetiyê, ji bo xelk bê Xwedê ji we razî bî. Ti menfaetê min, ti perê min di vî warî de tune ne. Tek hedefke min heye hûn ji min re dua bikin. Mezin. Hûn ê ber fincanek av, kevçîkik sirka sêva berdine navê û nê vexwin. Got vexwar wê çi bî? Vê cezê wê ji we re bêjim. Îltîhaba guhê navî disekinênî, ziwa dikî, sinûzîtê rehet dikî, ji mîgrenê re, mîgren ser qismekî serêşê ye, ji goa tirê re yeke yeke, goa tirê re yeke yeke. Ê go xewla li wa diherimî, xewa wa diedilênî. Ê go xirxirê dikin, xirxira wa jî kêm dikî. Ji herikandina bêhvilê re jî dîsa yeke yeka. Ji astimê re û ji hinarkê qirikê re. Bi tirkî dibên bademcik. Wa ji kê rehet dikî, hege iltîhab hebî wê iltîhabê jî kê ziwa dikî. Belê. Ji şewbê re Şewbê re. Nexweşiyê ku sermayê têne însan, ji wana re. Ji xeynî we jî sinîzûta veşardî heye. Sinîzûta veşardî. Yanî çilo sinîzûta veşardî bi te re heye ema tu pê nizanî. Wê jî rehet dikî. Belê. Tiştê ku dibî sebebê herikandina bêhvilê, şewbe, zekma, çi dibî a, çi tê çi tê eqlê we, wê jî kê rehet dikî, qut dikî. Û ji bayê re jî. Ew nexweşiyê ku ji bayê mirov rehetsiz dikin, aciz dikin, wa jî rehet dikî. Û îltîhabê di va rada. Îltîhabê di eklema de wa îltîhaba jî ziwa dike. Ji xeynî wêna jî qilpaxê dil jî kê rehet dike. Dibêjin qelb qapacixê. Belê. Tansiyonê jî diedilênî. Tansiyonê jî diedilênî. Teorîdê jî diedilênî. Ji Erzmahîrê re jî kê gelekî. Erzemahîr nexweşî ke însan hişê wî diçî xwe ji bîra dikî nizanî çi dikî ji wê re jî kê yeke yeka. Û ji qansêrê re jî. Ji qansêrê re jî. Û însan carna ji ji verciniqandinê re. Ji verciniqandinê re jî dîsa yeke yeka. Ji ji şîzofrenê re jî gelekî baş e. Şîzofrenê jî kê sekinênî. Eqlê însan jî bihêz dikî û wirûsê gir jî kê diedilênî. Yanî gir xwer bi tirkî dibên alerjî. Ew alerjiyê ji mijî gotê wa jî paje dihefênî. Dermanê va qet tişta çi ya? Sirke ya. Ya ma neeyb em sirkê ji mala xwe kêm bikin. Ji xwarina xwe kêm bikin. Ê va ra berî hûn razin kevçîkî berdine nav fincanika. û bi noşîcanî vexwin, hûn ê meyzenga hûn ê çi xewke xweş kin, siba hûn rabûn hûn zindî na. A. Belê. Berî ev nexweşiyê hana me xelas bikin, em ê we xelas bikin. Ev yek. Guhdarên hêja tiştekî din jî heye. Ez ê wê jî we re bêjim. Tiştê got damara ti xitimênî. Ti çî textor dibê wala damarê te xitimîne. Got damar ti xitimin însan felc dibî, însan hişê însan kêm dibî. Yanî got damar ti xitimin gelek nexweşî li însan çê dibin. Her însanik di wicûda wî nada nîzekî 400 rayî heye, damarî heye. Her damarik Pê şeş wezîfa dibînî. A. Veca wextê ku rakik ji vana xitimî wê çi bî Xwedê me ro bistirênî. Veca ji bonî ku ev damarê hana, ev ray hana vebin çi pêwîst e? Zencefîla taza bi qasî gwîzekê Bi qasî gwîzekê, biqeş gwîzeke qeşardî zencefîlê li rindê xin û di serî sîr ew ê jî kê rindê xin, lîmonê biguveşine serê, di firaxka biçûk de qenc wilo tevlî hevdû bikin, avnê jî berdine serê. Bera hebikî bikelî, gokelî jî bera deh deqa dema xwe berdî û vexwin. Evê hûn ê çend cara çêkin, ji mehê carekê ya jî ji 15 roja carekê. Ji mehê carekê ya ji 15 roj carekê vî tiştî bikin, wê temamê damarê we vebin. Temamê damara wê vebin, damarê ku asê hebin, xitimî hebin, wê hemû vebin. Di heydê Xwedê damarê we nexitimênî, rayê we, damarê we tim û tim vekirî bin, bi tendirûstî bimênin, bê zencefîl, bê sirka nemênin û bê sîr jî nemênin. Sîr axayê malê ya. Jiyan bê sîr û bê sirke nabî. Jiyan bê sirka bê sîr nabê. Sirke û sîr delale malê ye. Mala xwe ji sîr û sirkê kêm nekin. Dayê dê bi xatirê we. Bi xêr û xweşî û bi aramî û bi aşîtî bimînin înşallah.